Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه. الله أكبر الله أكبر. Belê, ji bernama bawerî dem baş were temaşevanên hêja û delal, em careke din di bernama bawerî de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal wek ku hûn dizanin di heftiya carekî em di bernama baweriyê de bi mijarekî cuda an bi mêvanekî nû an mêvanekî xwe yê berê ku bûyî mêvanê bernama me em li pêşberî we ne. Her timî înşallah em ê berdewam bikin û em hêvîdar in hûn jî temaşevaniya xwe berdewam bikin em fayde ji hevdû bibînin. Temaşevanên hêja îro mijara me mijarekî ez wisa bi peyvekî pir kurt bibêjim mijarekî wisa girîng e ji xelqê me re bi taybetî ji Kurdan re wekî nan û avê pêwîst e pêdivî ye. Mijara me mijara yekîtî ye. Yekîtî di navbeyna gelan de li gora ola Îslamê li gora fermana xwedayî yekîtiya di navbeyna mirovan de tabî yekîtî astê wê gelek in. Yekîtiya malbatê heye, yekîtiya belkî qilanê êl û eşîrê heye, belkî yekîtiya welatekî heye, neteweyekî heye. Belkî terê asta herî bilind yekîtiya mirovahî hemî li hemberî xeyrê mirovahiyê divê yekîtiya mirovahiyê hemî jî hebe. Lê îro bi rastî ji ber ku xelqê Kurd bi taybetî em bêjin gelê me em îro bawermend li gora vê yekê em ê li ser yekîtiya xwe ji bona ku yekîtîkî nav vî xelqî de çêbê ew jî wekî van gelê dinyayê ji vê nexweşî û ji vê êş û azarê xilas bibin em dixwazin ser yekîtiyê. Vêca mêvanê me ji we re bêjim gelî temaşevanên hêja ji cihê wisa ye ku li wê derê kaniya yekîtiyê teqiye û îşala yekîtî ji wê derê çêbê û li hemû parçeyê Kurdistanê belav bê û ji wir jî li hemû welatê cîhanê belav bê. Hêviya min ji Xwedayê mezin ew e. Seydayê Mela Mihemedê Xerzî ji Qamîşlo mêvanê me ye bi rêya Skypeê ji ber ku derfetê ku em herin ba hevdû tune bûn me bi Skypeê xwest em Seyda bixin mêvanê xwe. Seyda hûn bi xêr û selamet hatin. Xêr û xweşî ji we re be û ji temaşevana giştî re be û siheta we xweş be. Gelek sax bin. Seyda bi rastî destpêkê de jî wekî min got ev mesela tifaqê, yekîtiyê em bêjin di navbeyna gelan de li gor fermana xwedayî em dizanin di Qur'ana pîroz de, di hedîsa de li gor emrê îlahî em pê dizanin ku gelekî li serê ayet jî hene. Em dixwazin ji temaşevanên me re girîngiya wê hûn bibêjin. Yanî ji ber ku ve berbiçav e. Gava yekîtî tune be ka çiqasî êş û azar û nexweşî û zehmetî dikevin nava gel de. Ji bona ku ew êş û azar û nexweşî rabin ji nava gel pêwist e ku yekîtî çêkin. Îcar ji ber vê em dixwazin li gora fermana xwedayî, li gora talîmatê pêxember ku gotîn yekîtî ka çiqas girîng e û çawa ye kerem kin hûn ji temaşevanên me re çi dibêjin em li we temaşe dikin kerem kin Seyda. Di çêkirina Xwedê ji vê gerdûnê re di yekîtiyê de ye. Belê. Yanî Xwedayê yek xwestiye yekîtiya van pêkhatiye vê gerdûnê. Yekîtî bi mana bi erebî dibe tenaxumê bi hev re bikin, li hev bikin. Ji xwe her merov nabe yek şexs lihevkirin, qebûlkirin. Di Qur'ana pîroz de ayetekî pîroz We'tesimû biheblillahî cemî'en wela teferreqû fetefşelû. Wezkurû ni'metellahi iz kuntum a'daen fe'ellefe beyne qulûbikum ve kuntum bi ni'metihi ixwana feasbahtum bi ni'metihi ixwana. Yanî ayeta pîroz dibêje we'tesimû biheblillahi cemî'an wela teferreqû. Yanî manayê na di vir de werîsê Xwedê dibig hinek tefsîr bikin ku werîsê Xwedê di vir de bi mana bicîkirina şerîeta Îslamê ye û limêjê û rojiyê û hecê û zekatê û van tefsîra lêxin belkî em li tefsîrê me binerin jî ji xwe bi vî rengî wê bêjin. Ema wexta ku em binerin Di Xwedê gotî, We'tesimû biheblillahi cemî'en wela teferreqû. Mana wê heblê Xwedê, werîsê Xwedê yî ku di vê ayetê de hatiye bi mana yekîtiyê ye. Ji ber beraberî teferreqû hatiye, beraberî jihevketinê hatiye. Yanî ji hev nekevin, xwe bi werîsê Xwedê bigirin. Werîsê Xwedê çi ye? Werîsê Xwedê yekîtiyê, hevgirtinê. Danûstendinê. Rastî ye, edalet e. Belê, dana, dana nerîna xwe, stendina nerîna êdê. Ne tim dana nerîna xwe, tim a xwe bide, a xwe bide, êdî jî bê belê, belê, wilo tu welat bi pêş nakevin. Divê danûstendina handê. Pêxember bûye aleyhî selatu weselam muxatabê Quranê wek da carkî di Quran behs dike muxatabê Quranê ne misilman tenê ne. Wek Quran dibêje wema erselnake illa rahmeten lil alemîn yanî çi miletê Gi vê gotina Xwedêyî pîroz bi jî bîne, ew ê di bin sîwana rehmetê keve, xweşiyê keve, aramiyê keve. Wexta gi werîsê Xwedê bigire. Werîsê Xwedê çi ye? Werîsê Xwedê wek me got yekîtî ye di vê ayeta pîroz de, Wela teferreqû, ji hev nekevin. Bêguman di destpêka gotina xwe jî te anî ziman, Yekîtiya mileta, yekîtiya malbata, yekîtiya netewa, yekîtiya gerdûnî. Yanî ev hemî jî xwestekê însanê zane ne, xwestekê însanê gi aramiyê dixwaze. Ev wek kurd, wek miletê kurd gi Yekîtî jê re pêwist e, lazim e. Belkî gelek nuqteyê pir kêm mabên gi bi pêwistiya Kurda yekîtî jê re lazim e. Ji ber çi? Ji ber erdê wî bindestkirî ye, mafê wî bindestkirî ye, keramet û şerefa wî bindestkirî ye. Temamê wêna dijmin li ku keysê lê bîne wê bike. Di kîja beşê jiyana wî de keysê lê bîne wê bike. Heger kuştin be, heger desthilatdarî bi li ser wî na, kolekirina wî be, yanî hetanî ne ji dûr be berî çar sala me dît, pênc sal çêbûn belkî ket sala şeşa de ew yanî em bêjin rûreşiya di Şingalê çêbû. Rûreşiya di Kobanê çêbû. Qîzê Kurda hatin firotin. Hetanî ana qîzê wa windayî ne hatine firotin. Baş e ew însanê heger yek destdirêjiya qîza wî bike xwe di ber de dide kuştin. Wexta gi şerefa wî, namûsa wî azad nabe, nikare xwe bi ser xîne bêyî kurmamê xwe. Bêyî merevê xwe, bêyî yanî netewa xwe, bêyî ew pêwistiya ke heye, wexta ke nikaribe bi vî rengî bi tenê xwe xelas ke, mana wê na ji bêhişî ye, wexta ke van kesê de dûrî xwe dike, nêzîkî hev nabin, hevdû nagirin, mal talan dibe. Namûs wêran dibe, mal wêran dibe, namûs dikeve bin desta de tê firotin. Ev me dît bera em nebêjin gi Şingal Îzîdî bû lo serê wa kirin. Na. Ji ber gi du gunehê wan hebûn. Yek Îzîdî bûn, yek jî a mezin ji ber gi Kurd bûn. Ev tiştê ku bi serê Şingalê hat, gi em wek çîrokek heyî dibêjin sê gayê di mêrgekî de reş û spî û gewr bûn. Keysa şêr li hersê hersê bi hev re nedihat. Rabû ji xwe gihand wana ji ê reş û cûn re got ku ev ê spî ji dûr vê xelkê li we çavşiyar dike ka em vî xelas kin. Destpêkê belkî ji wan xaz we biparêzim hersiya. Piştre ê spî ji riya xwe avêtin, piştre jî ê cûn avêtin, piştre ê reş ma tenê ku ez ne îro hatim xwarin wexta gayê spî hatî xwarin. Belê. Bêguman em di ragihandinê, ragihandina dewletê desthilatdar de, di ragihandina ev muxalefeta Sûrî, koalîsyona Sûrî de, di temamê ragihandinê bi eleqederî Qediye û mafê Kurda dibin, em di gişa didbînin dibe Kurd in û hûn ne yek in. Hûn gelek beş in. Beşik ji we kêfa me ji wer tê û em ji we razî ne û em karin bi wer bidin û bisînin. Û beşê di jî ji xwe beşê teror e, beşê fikra wî heger di nav îslamiya de biştexilin wê fikra wî ne îslamî ye. Yanî li gor gijwar lazim bikar tînin. Îslam aniha amûrek e amûr. Îslam bûyî tefşo di distê melengoz de. Çi jêr lazim e bi vê îslamê melengoziya xwe dike. Wexta ke em zanibin ge beraberî van desthilatdara ti carî mafê me nadime ge Illa em têkevin ser rêçika wan de dijminaya miletê xwe bikin. Wek anha ana em hemû jî dibînin yanî di nav DAIŞ de Kurd hebûn, di nav koalisyonê de hene, di dewleta de Kurd hene, belkî bûne wezîr, belkî bûne serokê berlemana. A temam avaya mana wê na mafê Kurda giha wan, wayî Kurdê bav wa Kurdê baş dikevin berlemanê de. Wa Kurdê baş serkêşiya filan tiştî dikin, filan karî dikin. Ne avaya ne gi em serkêşiyê dikin. Em serê me tê kişandin. Em hefsarkirî ne. Em amûr in ji wa re bi me xizmetê dikin. Ji ber wilo jî vî tiştî gelkî tînin zimana wana dibêjin yanî carê dibê ma qey em dijminê Kurdan e. Ma ne va wezîrê filan wezîr Kurd e, filan wezîr Kurd e, filan reîsê Cumhuriya Sûrî Kurd bû, filan reîs Kurd bû. Evana Kurd bûn mafê Kurda heye. Na, ev ne maf e. Mafê me wexta çi dewleta ke em tê de bin, di wan mafê me bi wan welatiyê dir em eynê mêzênê bin. Em ê çilo bigihên vêna? Wek qaîdakî şerîetê heye dibê ma la yetimul wacibu illa bihi fehuwe wacib. Çi tiştê ke wacib Pê bi cî nayê, heta ke ew bi cî bê ew jî dibe wacib. Ti carî xelasbûna me, azadiya me ji bindestiyê, parastina maf û hiqûqê me ji bindestiyê ti carî nabe ke em ne yekrêz bin, ne yek armanc bin, ne yek kar bin. Dibe ke gundik û gundik pêwistiyê wan ne wek hev bin. Dibe hinek xîlaf Hebe di neqeba Bakur de, Başûr de, Rojava de, Rojhilat de li cîna bêhtir kari xebat bike, li cîna kêmtir kari bike. Emma divê danûstandinkî me bi hev re hebe ki baweriya me jî bi hev bê ki bavo ev karê ki ez li vir dikim ez zêdî vêna nikarim. Zêdî wê wê xera bibe. Lê lê danûstandina min ji te her qut nabe û her ez piştim ji te re û roja ku lazim bibe ez ê hazir bim. Wek yanî ku hûn hemû jî dibihîzin ku generalê bi rûmet Mezlûm Ebdê bi yanî gotinekî bi nerînekî yekîtiyê di nav Kurdê me nî ê Rojava de Pêşkêş kir û gavinî baş jî pêv meşiyan. Belê. Wek dilxweşiyekî milet gişî jî çêbû. Hêviya min ji Xwedê heye, hêviya min ji Xwedê heye pêş bikeve û ser bikeve înşellah. Banga me di riya vê qenala wenî pîroz de gi heme xwe mêjiyê xwe vala bikin, ji wan nerîn û nakokiyê kevin. Gi zanibin gi anha ketine ser riya rast de, wê riyê bernedin, çep û rast nerin, çep û rastê wê hemi mayîn in, hemi bombe ne û hemi jî bi disê dijmin hatine çandin. Roja gi em dûrî hev kevin, ew dawet û şahiya dijmin e, roja gi em nêzîkî hev bibin, ew bême'dî û rûreşiya dijmin e. Em bi xwe jî li kesî nanerin dijmin. Wan em mecbûr kirin em dibên dijmin. Li cem me birê me ne, li cem me ew jî navbenda hevalbendê me ne di welat de. Evaya em bi dijmin li kesî nanerin. Ema ew wan xwe xistî vê xana dijminayê de. Ji ber wilo em mecbûr in em bi navê dijmin bi kar bînin. Yana em bi dijminayî li kesî nanerin. Belkî em dinerin maf û heqê me ne zêdî wan e, wek wan e û em dawa tiştê kevin jî belkî em bikin em nekin jî ew nizanim yanî ha dibê em rojkê dawa tiştê buhirî jî bê kirin. Îca em bihêvî ne ki miletê me şiyar bijvêre û zanibe ki ki ti carî nikare serfiraz bibe bê yekîtî. Ti carî nikare serfiraz bê yekîtî. Heger wek çar bira, em çar bira ne, em çar perçe ne. Wellahî em pênc perçe ne, me perçeyê Rûsya ji bîr kiriye. Wexta ev çar ev çar bira her kê li alîkê erdê xwe nenere ki dijmin ji rast vineyê, ji çep nineyê, ji jêr vineyê, ji jor vineyê, ji alîkî jêr vala be wê bê. Em bêvînê ku em alîkî tenê bara nekin ji dijminê xwe re, tim em wek ew jêr dibên radar a ku li balefira li ezmana digere, ne li alîkî tenê dinere, tim li dora xwe dizîvire heta ku hedefa hedefkî dijminayê hebe nas bike, gerek em hem pişta hev bigirin. Hem em bê sekin bin jî, ne nerehet bin jî. Wellahî ge ez bêjim heta bi xewê li me heram e dibe yanî ev gotin bê qebûlkirin. Illa dema zarûretê. Yanî gerek em şev û roja xwe bikin yek, heta ji me bê di warê yekîtiyê de, di warê pêşxistinê de, di warê qewetê de, di warê xwendin û felsefe û zanebûnê de, Wek Seydayê Cegerxwîn di qesîdakê xwe dawiya wê dibêje, Du derdê me hene dijwar û xeddar, xizanî yek ew ê dî her nezanî. Ji nezaniyê ji nezaniyê neyekîtî tê, ji nezaniyê paşketin tê, ji nezaniyê koletî tê. Bêguman ilm nûr e û zanebûn e, pêşxistin e. Em bi hêviya yekîtiyê ne, bi hêviya wê roja şahiyê ne ke ew jî bibe eydek ji me re. Wek van eydê menî çi ê îslamî bin û çi eydê menî netewî bin, em em bêhêvî ne ku çilo em bi Nîrozê şahiyê dikin em bi roja yekîtiyê jî şahiyê bikin. Belê Seyda xwe gelek hûn tên xweş tênin ziman rehmet lê bavê we li gora ola îslamê li gora emrê xwedayî we da xuyakirin ku îtîfaq Ferz e û tedî em dibêjin qey wacib yanî wisa ji me re xistine serê me hema wacib bes nimêj e û rojî ye û hec e û filan e. Em wisa eliman dine halbikî wekî we jî anî ziman ew ê ku wacib pê temam nebe ew jî wacib e yanî hetanî ku ev azadî hetanî ku çi bê wacib e tifaqî çêbê yanî bê tifaqî azadî çênabe. Li gora olê û baş dinirxêrin ez dixwazim hinkî sebebê ku nav Kurda de tifaq çênabe hin ser wa tişta jî em bisekinin gelo ji bona hinkî tişt bêne fêhmê gelo çima nava Kurda de ev tifaqî çênabe yanî ev gelkî zehmet e sedemê wê çi ne hinkî tu ser va jî dikarî ji me re biaxivî belkî ji mijara me hebikî derdikeve ema yanî ji olîtî em bêjin lê ez dixwazim va tişta jî em pê biaxivin yanî dîsa jî li gora mêzîna olê. Hûn şîrove bikin. Ez benî çi tiştê ne di mesleha dijmin de bê, destê dijmin tê de heye ev yek ev sereke ye. Belê. Yekîtî, tîfaq ne di mesleha dijmin de ye, wê distê wî tê de hebe, wê tiliya wî tê de hebe, bi çi hawî dimîne? Di riya dîn dimîne, di riya siyasetê dimîne, di riya kirîna mirova de dimîne, di çi riyê de hebe, Wê dijmin bixwaze yekîtî çênebe. Evaya. Di erebî de dibên sebebê mewdûî yanî sebebê xaricî îrada me. Ema tiştê daxilî îrada me sebebê zatî belkî di me cî hebî yanî. Hinek tişt di me cî hene em hevdû qebûl nakin. Hêj serhişkêkî me heye her yek dibê ez gerek li pêş bim, gerek kursiyê bilind ê min be, gerek şofêr mehellî ez lê siwarêm. Yanî ev tiştê me ne jî hene. Îca mixabin Seydayê Cegerxwîn bi rastî yanî hem pê serpêhatiyê wî min ji xelkê jî bihîstine û hem ez jî baş serdana wî min kiriye. Ev çîrokek heyî dibêjin belkî di Kelîle û Dimne de hebe ewî jî kiriye helbestek. Îca helbest nayê bîra min ez naveroka wê bêjim. Dibê di qiragê reş Serîk penêr yekî revan. Li çolê danîn ê dihat ê go ev seriyê penêr min dît ê digomane min ra hiştê ê go wela mişte negota min nedîta te te ra nedêştê nav wan nexweşî çêbû rovî ket nav wan ana ana gelek rovî me civiyan. Dibê şêr û piling tev de çûn. Seyda. Dibê şêr û piling tev de çûn rastî serek penîr bûn. Vê jî welhasil serê serê helbestê ev e. Heta dibêje ku em herin cem rovî Seydayê Wehş û Kovî. Derdê xwe jê re gotin, can û dilê wî sotin. Rovî got de rabin ser xwe zû, ji mir bênin terazû. Wan terazî danî se ber, rovî panîr danî ser. Yek giran bû yek sivik, yek gelek bû yek hindik. Gihş vê xwar û gihş vê xwar heta ku ma ben û dar. Temam. Belê. Eyn ev a. Belê. Ev e. Îca heger, heger her du feqîrê qiraga razî bibana gepikî yekî kêm ê yekî zêde rovî wilo li serê wan nedikir. Ew nerazîbûna wan, ew, ew yanî weswesa di dilê wan de yan nedilxwaziya beşê din di dilê wan de hişt rovî mafê her du a bixwe. Belê. Evaya yek ji sebebê ku di me de yanî siyaset, siyaset rêvebirina rast, rêvebirina malê bi rengekî rast, rêvebirina karê xwe bi rengekî rast, rêvebirina dewleta bi rengekî rast, evaya navê siyaset e. Ana derew bûyî siyaset, hîle bûyî siyaset, dizî bûyî siyaset. Evana bêguman ev ne siyaset in, eva ne siyasetkî rast e yanî siyasetkî çewt e. Siyaseta rast ez dev ji hinkî ji mafê xwe, mafê ki tu çi jî ne mafî, mafnî îtîbarî ne ha. Yanî feredan ez pêşiya birayê xwe derbas nebûm. Ev mafê me nî ki em li ser li hev nakin û di van nakokiya de diçin, Hinek mafê îtîbarî ne. Yanî çilo mafê îtîbarî ne? Yanî meselen em ê herin em ê herin ji xwe re karkî bikin. Em ê herin tiştî qezenc bikin. Di vê riya me re heta ki em herin tiştê hedefa me ki em herin vî malê han bînin. Em herin vî karê han bikin. Lê di rê de yek dibe ez ê li pêşî siwarêm yek dibe ez ê li dawî siwarêm. Bavo tu li pêşî siwarê tu li dawî siwarê em ê dawî herin rajin malê xwe û bînin. Rajin wî layê xwe nî windayî û bînin. Rajin wê birayê xwe nî windayî bînin. Em dirin deh kîlometrin sed kîlometrin rajin wê hedefa xwe tînin. Tu li pêşî bi tu li talî bi ne pir muhim e. Muhim anîna wî nayê. Dibê wela ez ne li pêşî bim ez qebûl nakim. Ê dijî dibê ne li pêşî min ez qebûl nakim. Ew birayê min ro, ew lawê min ro, ew heqê min ro, malê min ro, keçê me yî di nav lepê wan de hemû winda diçin. Bi sebeb çi? Bi sebeb her yek dibê bera ez li ser kursiyê bilind bim. Ema ku wexta me anî, me xilas kir, wê şexê em hemû vala dibin. Em karin her ke kursiyekî bilind ji xwe re bigirin. Yanî em bînin ber çavê xwe ev ev şerê ku di van welata de. Şerê ku di Iraqê çêbû ji 50 salî ve tê bîra min. Çend şer, di Sûrî di şerê çêbû, di Tirkî di sed salê şerê ku di Tirkî de ye. Baş e, heger bedela va şera di van birayê me nî Tirk û Ereb û Fursa bigota em birayê hev in ka em li hev nexin. Belê. Anha ana kesî lê nedipirsî kî reîsê cumhûrî jî. Belê. Û kesî lê nepirsî navê wezîr jî çi ye. Ana meşgûl bana bi ni'metê xwe. Wellahî ga ji te re bêjim wê di qedehê zêr dikarî ba navexûnê vexwarina. Bi trilyonê trilyonê trilyon ha. Tu çi qeysî çi qeysî tu nav bejmêr û sifra li ber deyne, xelasbûna vî malî tune, gid kuştinê di wêrankirêrê çûye. Sebebê ev hemû çi ye? Heger em li ser mistewa mentiqê herêmê giştî lê binerin, biratiya çar bira, Tirk û Ereb û Firs û Kurd. Heger em li a Kurda binerin, Kurdê me yanî Kurdê me nî ê Başûr jî demekî dirêj fitne di nav wan de, kuştin di nav wan de heta bi zorê xelkê ew li hev anîn. Baş e ku li hevdû bihatane ew deh hezarê pêşmerge ku di nav wan de hatin kuştin wê ana wan jî jiyana xwe bikira di nav wan de tixtor niha hebana, feylesûf hebana, yar hebana. Dilê mirov dêşênin Seyda. Dilê mirov gelek ser dêşê. Di dema şoreşa Sêx Seîd de li Bakur ew jî di beşê Kurd a, ew jî bi vî rengî, li Sûrî jî bi vî rengî, Rojava yanî hem hem ji aliyê dînî ve me got yekîtî ferz e, hem ji aliyê civatî îctîmaî ve yekîtî ferz e, hem divê em nas bikin, xweş bawer bikin Gi tilîka dijminê me di nehlihevkirina me de ciyê yanî ew bizmarê herî herî bi êş e, ew bizmarê zingargirtî ye, ew bizmarê gi zehmet e derxistina wê na gi di nav me de di bizmar di kutayê ye gi em dûrî hev bin. Pîj xistin li nav me gi em dûrî hev bin. Evaya îcar ji me tê xwestin gi em li hev rûnên. Hinkî tecawiza van mafê kêm û hindik bikin, ev ê şexsî û em zanibin gi azadiya min î şexsî tune gi azadiya birayê min î şexsî tune be. Seyda destûr. Bira em xweş zanibin ji van her çar bira kî bikeve ê dê bi tenişkî dibe, di do bikevin ê di ê di çewt dibe, falij lê dixe. Ji xwe sisê bikevin ê çara dibe gepa herî hesan. Belê. Seyda ji kerema we re We gelek tiştê xwe ji hûn bêjin, ez naxwazim axaftina we bibirim jî lê ez vê bêjim. Niha di nav me de bi rastî kêmasiyê oldara li gorî ez dibînim xwe bêhed û hesab in. Yanî mor nikarê wa bipîvê hew qasî gelek in. Yek jê Her timî hiqûqê navbera Xweda û evda de anîne ziman. Gunehê mezin mesele carna dibêjin gunehê mezin ekberê kebaîra şirk e. Ez dibêjim ma çima dibêjin şirk e? Bila bêjin ekberê kebaîra emekê însanê, keda însanê, xwarina keda însanê ye û hiqûqê însanê, mafê mirovî. Gelo Seyda ev Yekîtî, ev bêyekîtiya nav Kurda de sebebê vê qa êş û azara ku Kurd dikişênin ji xwe nayê pîvanê, nayê hed û hesabê wê tune. Ev qas dayikê dimênine, kezebê wa dişewitin, ev qas êş û azarê ku di nava Kurda de sebebê bêtifaqî ye. Bêguman ne wisa ye. Gelo ev ê dibin sebebê bêtifaqiyê? Dikevin Yanî li gorî ola îslamê hiqûqê beşerî, hiqûqê mirovî ji wa tê xwestin, gunehkariya wa çawa ne ez ser vê hûn bikaribin ji me re biaxivin. Ji ber ku ev ê ev ê dibin sebebê bêtifaqiyê belkî hema belkî tirsa Xwedê jî bikeve zikê wa de belkî hinkî dev ji wa berjewendiyê xwe yê taybetî berdin li êşa vî miletî bipirsin û vî miletî ji vê vê azar û êşa giran xilas bikin. Yanî ev nabe hiqûqê mirovî ev ê ku dibin sebebê bêtifaqiyê, ev ê ku tifaqê çênakin, yekîtiyê çênakin nav vî miletî de heta ji xwe re ji vê nexweşiyê xilas bibê. Ez benî Qur'ana pîroz dibêje Innellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bi zulmin ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Sadaqallahul azîm. Ew kesê Sadaqallahul azîm. Belê. Ew kesê gi bawer dibêjin me bawerî bi Xwedê aniye ema wê îmana xwe gemar neke bi zulmê. Wê dîsa tefsîrê me bêjin wê bê zulm bi mana şirkê yê. Bavo ne tim zulm bi mana şirkê yê. Şirk şirk çima zulm e û çima wehdaniyet tewhîda Xwedê ne ne zulm e? Ji ber tewhîda Xwedê edlê bi xwe tîne. Ew tewhîda ku zulmê bi xwe re bînin ne tewhîd e, ew xapandin e. Belê. Qur'ana pîroz dibêje me temamê pêxembera daxistine, me temamê kîtaba şandine, Weleqed erselna rusulena bilbeyinat we enzelna meahumul kîtabe wel mîzan, evana temam me daxistine, liyeqûmen nasu bilqistî, ji bona ku însan bi wekhevî û edaletê rabe. Belê. Mana wê na ku wekhevî û edalet tune be, ev gotina li ser nigab ama dibeşe dibê La îlahe îllallah û şirîk ji Xwedê re tune ne û zulmê dike, evaya şirîka ji Xwedê re çêdike. Wexta zulmê dike xwe dike şirîkê Xwedê, ji ber Xwedê jê re dibêje ev ebdê min e ne ebdê te ye. Ebdîtiya wî ji min re jî ne ebdîtîkî koletiyê ye, ebdîtîkî serfiraziyê ye, ne ebdê insana ye. Di ebdîtiya Xwedê de serê mirov bilind e. Ema wexta yek zulmê li yekî dike, ew jî eyn şirîka ji Xwedê re çêdike. Bêguman, bêguman. Ya ji ber wê Quran dibêje inne şirke le zulmun azîm. Inne zulme jî le şirkun azîm e, ew jî şirkekî azîm e. Wexta insan zulma îbadê Xwedê dike, mana wê na gotina Xwedê bin pê dike. Bera qe ti carî ja gunehê mela çi ye, gunehê şêx û melê me, Xwedê emrê wa dirêj bike di riya selahetê de înşeallah. Xwedê wa îslah bike. Û hinkî wa şiyar bike. Piçkî di xew de ne. Yanî wilo merov wan hinkî bihejîne belkî şiyar jî bibin. Gunehê wana gi bi van zalimê gi maf û hiqûqa bin pê dikin bes dire hecê îhrama li xwe dike, Quranê dixwîne dibere hinkî digirî, dire camiyê li mêj dike serê xwe hinkî wilo xwe xuşû'ê dide xuyakirin, ê dibê ji xwe ha îman ev e, na vaya ne îman e. Ev dibik xapandin be ne îman be. Gotin kî Ebû Elayê Me'erî heye. Dibêje, Îza rame keyden bis-selatî muqîmuha fetarikuha emden îlellahi eqrebu. Ew ê ku dixwaze bi limêjê xelkê bixapîne, ê tarik selat jê çêtir e, ê tarik selat xelkê neribê bavo evaya haya we jê hebe tarik selat e, limêj nake. Limê yanî pir gotinekî pir gotinekî xweş bû ev seyda. Belê. Belê. Yanî dibêje ew ê gilmêj dike, ew ê limêj dike tu pişta xwe jêr ve dike. Tu lê bawer dibe, tu dibê avaya hew, avgeha Xwedê. Mana wê na nema fena dike, nema tadariyê dike. Îca gişqan kî jî li yekî xe, tu nabê te çi malê xist, tu dibê di heqê wî de bû. Heqê yekî di xwe tu dibê çima dibê, dibê belkî perê wî lê bûn. Yanî evaya bêhişî ke ji alî gelek dîndarê me ve ge ji zalimî re nabe tu zulmê dike. Gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje îza habet ummetî En teqûle lizzalimi ente zalim feqed tuwiddi'a minha. Heger ummeta me bitirse ji zalimî re bê tu zalim î, xatir jê tê xwestin. Yanî ew nema ummeta min e. Yanî hêvî jê tê birîn. Hêvî jê tê birîn ew ne ummeta min e. Di hedîs kidinî pîroz de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje tenbîha kê dike? Tenbîha tenbîha zanyarê ummeta xwe dike. Ê nezan ji xwe ne mesûl e. Ê nezan wê bê jêr wê ji te filan tişt çima wilo kir wê mela mela filan kes ji min re got. Şêx filan kes ji min re got. Belê. Ew zû barê xwe dike û der û derbas dibe. Ê zanyarê olî, zanê olî ewana Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Ela leyuzadenne unasun minkum minkum an hewdî Wê melayket bera hinka din ji ser hewdê me. Hewdê Pêxember aleyhî selatû weselam mumkin e rastî av be, mumkin e aramîk be, tişkî îtîbarî be. Elmuhim nêzîkbûnikî, xweşîkî nêzîkî Pêxember. Wê melayket berdin wan. Dibê ez dibêjim ummetî, ummetî. Evana ummeta min in. Dibê melayket eybê wan ji min re dibêjin, La tedrî maza ehdesû ba'dek. Wilo kirine, wilo kirine, wilo kirine. Feeqûlu suhqen suhqen. Yanî bu'den bu'den. Dûrî min kevin. Di hedîskî din Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, dibêje hinek hene roviyê wan bi du wan de digere û li dora xwe dîbirin kema yedûru hîmaru reha ew Berê bergîlikî heywanekî aş dikirin. Berê aş digerandin belê. Kevir digerandin, kevir digerandin. Dibê feyeştemiu aleyh ehlun nari feyequlune eleste fulan, tu ne filan kes ê? Feyequlu bela. Dibê ema kunte te'muruna bil me'rufi we tenhana anil munker. Te riya baş pêş me kir, riyê xerab dûrî me kir. Tu rêberê me bûyî, belê. Rêberê ez ew bûm. Ê dibê çi xwelî serê te geriya, tu li cem me çi dike? Dibê mane min ji wer dibû a qenc bikin û min nedikir. Maqûl e ke em bêjin qenckirin di kuştina Kurda de ye? Maqûl e ke em bêjin talankirin ana xebera lê binerin. Bera li televîzyonê binerin, bera li gundê li guhê li gotinê mezlûmî jî careke guhdarî bikin. Ev çeteyê ke ketine van nav çavê me de bê çi dikin. Yanî cizye davêjin ser welatiya cizye yê û gi nikaribi wan dibin, qîzê wan dibin bi meha dihêlin, xortê wan dibin bi meha dihêlin, wan dikujin. Ev guhê ulema a ji vê girtî bi roja qiyametê wê ew hisab bi war bê dîtin. Ji ber ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, La yeqifenne ehadukum, la yeqifenne ehadukum mewqifen yudrabu fîhî reculun zulmen, li ciyê li sakit nemî gi te'de li însanekî tê, fe innel la'nete tenzîlu alâ men hadarehu hîne lem yedfe'u anhu. Lanet nazilî ser wî kesî tê ew ê gi agahiyê wî bigihêne û nebê ev ne rast e. Yan kari dengê xwe bigihîne û dey nake. Ya li wê derê yî wê zulmê hilnayîne, ev jiyê lanetê ye. Bêguman em yanî em lêborînê ji şêx û melê xwe dixwazin, carna gotin tê di hişk dibe bêguman ne ew in hedefa me, ema sikûta alim zererekî pir mezin tê de heye, divê însanê alim em nabên bera ra ji sîlahê xwe êrîşa bikin a. Sîlah ti carî xêrê nayne illa dîfaa meşrû de. Ebeden. Ne dîfaa meşrû bi sîlah di devê tivingê di şer e. Welakin karin bi gotina qenc û alim in û qedirbuhan e, bi gotina qenc karin gelek tişta li hev bînin û gelek tişta ji rê bidin alî. Sega bi rastî deh deqê me man ez ji sohbeta we têr nabim ti car jî bi rastî bê bê hîle ji dil û can ez bêjim. Di vê bêtifaqiya Kurda de ez wek nankorîkî jî dibînim. Nankorî çawa? Te dî Ez dibêjim qey nankorî hemkûfê kufrê ye ez ne şaş bim çiku nankorî mana wê tê yanî weke înkar ye kufr e ji ber ku înkara kedê tê de heye. Mesela berê min alî te kiriye min tu gihandî astekî îro vêca ez hewce me tu alî min nakê ev jî ne ji nankorî ye yanî ez vê jî di nav bêtifaqiya kurda de dibînim çima pêk nayê mesela birakek ji xwe re gihatiye astekî Lê belê alîkariya wa birayê dî gihatiye. Kes nika vê înkar bike. Yanî wa birayê dî hemû bi hev re alîkarî kir. Lê ew bira jî gihate astekî dibêje bi Xwedê êdî îhtiyaca min bi we nema her kes ki herin mala xwe ez ê ji xwe re nanê xwe xwe min eleqe bi kesî tune. Yanî di ser nankoriyê jî hinkî tu ji me re biaxivî ez dibêjim ê baş bê. Ez benî qenciyê ji xwe mirov bike, qencî bi hedê zatê xwe bi yanî ser bi serxwebûn. Qencî hedefa însanê paqij û rast e. Û şukrê mane dibê şukrê mun'imî ew jî wacîbata ye. Vaya minetê tune. Bes bera em zanibin ji vê giringtir muhimtir em zanibin heger me alî hevdû kir yek bir ji buhirê wî xelas kir ne mana wê ê di ma xelas bûyî ha. Em ji dewletê ereba ne bêhtir in. Malê me ji malê wan ne bêhtir e. Zilamê me ji zilamê wan ne bêhtir in. Va em dibînin bê çi bi serê dewletê ereba tê, yek bi yekî di êg yanî hildiweşê û êg hilweşandin jî jê çêtir bû. Yanî hilweşiya jî ji wilo çêtir bû. Ji ber çi? Ji ber ku şerê navxweyî, şerê navxweyî. Em binerin Lîbya, aramiya tê de, xweşiya tê de, tevlî zulma hakim hebû. Aramiya wê hebû, xweşiyê hebû, perê wan hebûn, meîşeta wan xweş bû, welakin ne bi rêkî rast ew zalimê han ji xwe dûr kirin. Em nizanin rastî zulma Qezafî li me nebûye, belkî nerînê Qezafî li me hinek nerînî wî nî însanî baş hebûn û îtîraf bi mafê Kurda dikir, bes heger em bêjin zalim bû, em bêjin Sûrî, dewleta Sûrî. Heger ev zalimê, ev desthilatdar, hakim heger hinek zulm dikir. Lê ana çi dibe? Em bê gelek zulm dikir. Lê ana çi dibe? Ana malxerakirin ana. Ana zarok, zarok pîrek dibin dibin naylona de diwelide. Nexweş dibin naylonê de dimre. Ji çamûrê nikare here gepik nan bixwe, nikare here dest avkî bigire. Ma em van sureta naynin ber çavê xwe. Bera em zanibin ge em ne yek bin, pêşeroja me ne gelekî xweş xuya dike. Heger emrê welata û siyaseta dewleta siyasetê dirêj datînin. Heger ême em ji di sê rojar datînin, ne nikenê sedsalar datînin, ji hezarsalar datînin, bêhna dewleta fire ye. Gi ka zanibin ew ê karibin Rojava bixînin deh salê di, 20 salê di wê bêhna xwe lê fire bike heta Rojava bixîne. Ji bo piştre dest başûr bike, ji bo piştre dest bakur bike. Bi vî rengî heger zanibe wê başûr piştî 50 salê di bixîne wê bêhna xwe fire bike ji bo nagîja piştî Rojava jî bixîne. Em em wek çar yanî çar dîwarê hevdûgirtî ne. Xanî ji çar dîwara çêdibe. Her çar dîwar hevdûgirtî be xanî nakeve. Lê bêguman gi dîwarik jê bê hilanîn hersiyê disist dibin. Û ji xwe dîwarik tenê bimîne salik di doz sê tedî ewle xwar bû û hilweşiya erdê. Bêguman. Em zanibin ge em hebûna me tune bê tîfaq, azadiya me tune bê yekîtî û tîfaq, ne tîfaqa dijî kesî wellahî em ne dijî Tirkan e, em ne dijî Ereban e, em ne dijî Fursan e, em ne dijî Yehûdiyan e, em ne dijî ti însanê ser rûyê erdê ne. Di sêmenî, biratiyê, mirovatiyê, dirêjkirî ji temama û em jêr dibêjin ez jî wek te û em nabêjin em zêdî te û carna em ê li şûna xwe jî rûnînin û carna em ê ciyê xwe jî bidinê û em ê gepa xwe jî bidinê dê ji ber em ehlê keremê ne înşallah. Em ti carî mileta dijmin ji xwe re nahesibînin. Lê bera ev mileta na jî zanibin ji serokê xwe re bêjin bê ev sergêjiya han çi yî te ji me dikiriye? Çima em hev dikujin? Çima em nikarin dirêkî herin bê tirs? Em bi şev dijîkî re herin em bi tirs ditin. Çima? Çima em radizên em deriyê xwe deh xilqalê dixin ji bo çi? Çima deriyê me ne vekiriye? Çima cîranê me ne bekçiyê dîwarê me yê? Ne bekçiyê mala me yê? Çima cîranê me ez jê bitirsim? Gerek millet jî rabin, gerek şêx jî bêjin, qeza min bi rabûnê gotina heqiyê bêjin, gerek mele jî bêjin. Yanî em melê me yê xwe bêje, behsa we'za bike û sed carî bêje sallallahu aleyhi we sellem û tu deh cara bê la îlahe illallah û cihê te di cinetê de xweş dibe. Seyda cineta min di dinyayê de çêk ke tu musteheqê cineta axiretê bibe. Rehmet lê bavê te Seyda. Mala we ava. Seyda dema me gelek hindik ma tu bikar bê gotina xwe ya dawî û welê peyamekî ku tu ji hemû Kurda bigihê hemû Kurda û bandorekî xweş li wan bikê her kes dev ji bercewendiyê kesayetî berdê û li vê yekîtiya he bipirsê ez hêvî dikim tu peyamekî wisa bişkênê ji ber ku her çar parçeyê Kurdistanê jî guhdarî te dikin û baweriya we jî bi te heye û îtîbarê jî bi te dikin ji ber ku tu alimekî Te rastî xwe di rêya xelqê xwe de xwe feda kiriye. Xêra xwe gotina xwe ya dawî tu ji me re bibêjî kerem ke dema me jî hindik ma. Belê gotina min î dawî a te yî pêşî ye. Yekîtî azadî ye, yekîtî rûmet e, yekîtî şeref e, yekîtî ferz û wacib ji Xwedê, yekîtî ferz û wacib e ji siyaseta rastî. Em. Wek di Rojava de ji xwe banga me nînha heye û hereketek heye ku yekîtî çêbibe. Ez bi hêvî me ku ew roja han nêzîk be el ereba xwe siwarê em li vê derê berê xwe bidim zarokê xwe li bakur be li başûr be ti rê tune bin min bisekinîne. Ez bêsînor derbas bim. Em bi hev in, ne di dijîtiya kesî de, em nexapin bi sozê dijmin, ew dijminê ku wî xwe kirî dijmin, dîsa ez bêjim em kesî nakin dijmin. Em bi gotinê wan nexapin, wellahî temamê Kurda li cem wan teror in. Lê ew dibêjin filankes teror e, filankes ne teror e. Û em jî dibêjin em ji war dibên tu birê me yî dibê hûn ne birê me ne. Îca em karibin em biratiya hevdû qebûl bikin. Em ê ji dê û bavkê em karibin biratiya hev qebûl bikin. Heger em hevdû qebûl nekin ti carî kes me qebûl nake. Carkî ditînin bîra miletê xwe. Bi Qur'ana pîroz dibe Wa'tesimu bihablillahi cemî'en wela teferreqû. Werîsê Xwedê werîsê yekîtiyê yê. Seydayê Cegerxwîn jî dîsa em ê gotinkî wî bînin, dibe heger hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek. Belê. Mala we ava, hûn gelek sax bin, spasiya we dikin, dest xweş, înşallah di demê pêş de jî em ê hêvî ji we kin ku hûn ji temaşevanên me re tiştê wisa giranbiha û girîng bibêjin. Mala we ava Seyda, hûn gelek sax bin. Silavê min jî ji te re hene û ji Amedê re hene û min pir bêriya Amedê kiriye, înşallah em nêzîk bên. Înşallah. Belê temaşevanên hêja, me bi Seydayê Mela Mihemedê Xerzanî re li ser tifaq û yekîtiyê şîrove kir. Bawer bikin li ser tifaq û yekîtiyê gelek gelek hêja em ro bi ser rawestê û bisekinê gelekî ka çawa pêdiviya me bi nan û avê heye vî xelqê hanê hewqasî pêdiviya wan bi yekîtî û tifaqê jî heye heta ku ev êş û azar û nexweşî derkevê. Wek banga Seydayê Mela Mihemed Xerzanî ez jî hêvî dikim ji hemû aliyên Kurdî hemû dev ji berjewendiyê xwe yê taybetî berdin, hemû dev ji kesayetî berjewendiyê xwe yê kesayetî berdin, hemû li dora berjewendiyê vî gelî vî xelqî bibin yek. Bawer bike gunehê herî mezin Bêbextiya herî mezin, xiyaneta herî mezin ew e ku yek berjewendiyê xwe yê şexsî an eşairî an kesayetî an îdeolojîk bidê pêşiya yekîtiya vî xelqî. Ez bawer im gunehê herî mezin, bêbextiya herî mezin, xiyaneta herî mezin jî ev e. Xwedayê Teala we hemiya ji bêbextî û xiyanetê dûr bike, eger ku em bixwazin wê Xwedê me dûr bike, Xwedê Teala ji ber xwe ve jî tiştekî bi me nake. Em bixwazin ku Xwedê me ji vê xiyanetê jî dûr bike, Xwedê wê ji me re bê alîkar înşallah. Em îro gatin dawiya bernama xwe hetanî bernameyek din, hûn şad û bextewar bin, biminin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه. الله.